Dem baş bîrena bîneran. Evrû dirêjedana rojên borî êvara badînane bi mêvandariya mamostayê zor hêja mamosta Mela Reşîd Sigêrî endamê Yeketiya Zanayên Îslamê li cîhanê. Babetê me ye evrûke an heya Xwedê dê girêdayî bîtin bi wan rûydan û bûyera ve ewên ku dibêjinê serhildan taybet li miletê Kurd yanî dibîtin heyva sê Gelek rûydanên hosa bi serê vî xelkî hatibin. Em dê behsê hindêkên Îslam û dîtina Îslamê bi wan gelan ewên serhildan û û û berxwedan tê de çêdibin. Dê behsê wê çendê keyne di mêjûyê de Îslamê çawa berê xwe da miletan ku serhildanê bikin. Gotiye gotiye xelkî çawa serhildanê bikin. Çi çêbîtin heta ku serhildan bête kirin. Gotiye wextê serhildan û berxwedan çêdibin çawa bin, çi bikin, Çi li wan mirova bikin ew ê hîn lê nerazî û hîn berxwedan û serhildanê dikin ku ew kese nemînin. Hejmareka pisyarên din jî yê di wekî vana dê digel mamostayî hêne giftogo kirin û hîn jî bînerên me bin. Mamosta gelek xêr hatî ser çava ev rû bû êvara badîne. Zor zor spas. Mamosta wekî ku me li destpêkê gotî em dê behsê hindêkin ka li destpêkê dîtina ayînê îslamê Bo serhildana çi ye? Erê ayînê Îslamê tenê hatiye ku behsê nivêj û rojiyê û zikatê û hecê û heta dîmayê eva tişta biket, yan jî ayînekê berfire ye, çi tex û çi em bêjîn cih nehêlane ku behs nekirî ku eve jî êkê ji wan em bêjîn ciha bîtin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Berî hemî tişte pêwîst e li ser me em pêzanînekê bideyne hukmî, hikûmetê, desthilatê, sultê ke ew îslametiyê de çawa tarîfa desthilatê kiriye û çawa tarîfa hukmî kiriye û ya yanî hukimranî kiriye û ka hukimran çi ye, Sulte çi ye û tesellut çi ye, hukm çi ye, tehekkum çi ye, cebr çi ye, tecebur çi ye, ev hemî mustelahatê taban yê îslamî ne. Belê. Eger em berê xwe bideyne îslametiyê dê temaşe keynê hingî ke yanî sulte ye û hingî ke hukm e û hingî ke taban desthilat e. Ê hatiye taban danan eslen bi wê Ku xizmeta însana biket û xulametiya însana biket û rêkêt wan bo xweş biket û û dînê wan parêzît û û malê wan parêzît û û kerameta wan parêzît û û hiqûqêt wan parêzît û seadetê bo peyda ket û îzzeta wan parêzît û hemû tiştek bo parêzît. Îslametkê tarîfa sultê Tarîfa sultê ev ye. Tarîfa tesellutê çi ye? Bi eksa wê ye temamen. Tesellut ew e yanî desthelatek, hindek mirov yanî ku dibêjin layenek ku sepînî tebîî li ser Ku ferz kete. Ferz ke ser miletekê, ser şebekê. Bedel wê ku xizmetê bo alemê bike dê bîte şîrekê har dê bi stayê alemê kevît. Bedel wê ku alemê têr ket, xelkî dê birsî ket û dê rezîl ket û dê serşûr ket. Bedel wê ku ew bikevîte di xizmeta alemê de, alemê dê xîte di xizmeta xwe de û dê kete abdê di xwe û dê ew. Bedel wê ku ew rêzê li alemê bigirît û mafê di alemê bigirît, taban rêzê mafê wan hemiya dê berze ket û kede. Quranê jî behsê vê tesellutê kirî, taban bi heramî di qelem day. Ew însanê, ew desthilat û ew hakim û ew kesê Yê tu rad bî tu desta vê tê tesellutê diket, yanî alemê dikete xulamê dixwe, alemê dikete ebdê dixwe, alemê birsî diket û alemê barê wî giran diket û alemê mafê wî nadetê, alemê îzlal diket û alemê feqîr diket. Ew di îslame dikê de î gotikê zulm, î gotikê yanî xesb, î gotikê tesellut ya heram e. Heta Quran behs diket, behsê curek yanî li van new'ê hukama diket, meselen behsê Fîrewnê Misrê wextê Mûse dibêjtê, Ve tîlke nî'metun temunnuha aleyye en ebbedte benî Îsraîl. Yanî gotê tu vê gavê yê behsê nî'metê di xwe digel min kir. Te çi nî'met digel me kiriye? Qewmek, şe'b te hemî kiriye ebd, hemî serê wan î şûr kiriye, hemî te yî birsît kiriye, hemî tu yî teban wê dike ya ya nefsa te emmâretu bîssû tu yî digel kê. Eke em vê rê bêrîn berê xwe bideyne Xidir aleyhîsselam neqil dike di Sûretil Kehf, Behs ke dibêjît behsê we dibêjît ve kane weraehum melikun ye'xuzu kulle sefînetin gasba. Eve behsê wan hukaman e. Evêt wekû daîmen xesbê dikin û daîmen tadayê dikin û daîmen xwe ferz dikin û daîmen ev însanê tenê teban alemê ditirsînin û daîmen keda îlâ axirî. Ayeteke dî teban vediguhêzî ser ezmanê Belqîsê. Her behsê vî cûrê hukama ew ê difacir û ew ê difasid û ew ê dixwedêne niyas û ew ê wekû serê xwe jî dêxûn û yê miletê xwe jî dêxûn û ev însanê tenê teban naceh nabin muhîma xwe de jî ebed çend ev însane bi quwet bin. Teban Xwedê Teala vediguhêzî ser ezmanê Belqîsê dibêjit Îl-mulûke îzâ dexelû qaryeten efsedûhâ ve cealû a'izzete ehlîhâ ezille ve kezâlike yef'alûn. Eve ya me'rûf bî ev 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 sulta henê. Ev sulta henê ev new'ê yanî hukmê henê dibêjinê hukmul ghureba yanî hukmul ghureba tesellut e. Hukmul ghureba çi ye? Evê hukmî diket Mîhna wî, şûlê wî, rîsala wî feqet dê nehba malê miletê xwe ket. Dê malê wî talan ket, dê malê wî teban dizît û dê bi lisûsiyetê peyda ket û keda îlâ axirî û dê berê xwe dê îfqara şe'bê xwe dê ket. Şe'b dê birsî bît û dê tengezar bît û dê mînte bê emel û bê kar û bê da îlâ axirî. Dibêjine vê nîzamul ghureba ew tu şê mustelahekî dibêjî bêjê nîzamul rexwe. Wextê ev new'ê cûrê hukmî jî evê xirab, evê taban îslamê heram kirî û tecrîm kirî, taban wextê li miletê xwe jî zivrît bi qesaweteka êkcar zor bi kar tînît. Yanî qesaweteka zora mezin, yanî meselen eke miletek an êk an layenek an muzaherekê biket an meselen dengê xwe bilind ket heqê xwe, Taban dê wê digel ket ya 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 bi şêt yanî dê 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 xwîna wan rê jî dikeve. Dibêjit ev êk ji wan e mîhna wan hukam el ghuraba kişkin sulta fasid û sulta taban ve kane weraehum melikun ye'xuzu kulle sefînetin gasba ê mîhna wan ew e ew e dê nehba malê miletê xwe ken ev êk ya duyê wextê quwetê bi kar tînin alemê diêşîn temamen ya siyê ew însanê te ewamirê dixwe taban derve werdigirin Ya çarê, nîkwan ne muhîm e mihebbeta şebê û viyana şebê û teîda şebê û taban piştevaniya şebê, nîkwan ne muhîm e ebeden ebe tab bêjnevê tesellut. Tesellut îslametkê de taban zor heram e. Vêca dîv wê re, dîv taban van her du cûra de hukum, hukumkirin û tehekkum an sulte an tesellut taban piştî wê encam tên yanî encam Encam ew e sukûta alemê taban dê tu bînî. Sukûta şebê ya mileta ya umema du cûrê sukûtê ne, du cûrê taban bêdengiyê ne, du cûrê taban xwe kirkirinê ne. Cûrek taban têt netîcê qehrê û îzlalê, netîcê derbê û êşandinê û sicinkirinê û revandinê û nefîkirinê û çavsorkirinê û heta dîmayekê. Paş ve birîn ev mirov e. Belê. Belê kirîn yanî. Dê wekin taban ew in melîk yanî tesellut bêjin tesellut. Ev tesellute sukûtekê dê peyda ke dev xelkî, dev cemahîrî, dev miletî. Eke însan dîr ve berê xwe bide tê dê bêjit ev cemahîre maşallah yê di behiştê de yanî. Razî ne hemî. Razî ne wez'ê wan gelekî xweş e û temam. Bes ev xwe direwe ev sukûte sukûteka ne ya sihî ye. Ne sukûteka yanî ya binecih e. Ev ew sukût e şibetî vî erdekê bin ve teban burkanek teban lê çêbît dikelît dikelît agir dereca wê bîye hizar bîye 2000 tu bi ser ve nabînî ser ve ax teban tu bes dê hin bînî musteîd lil înfîcar yulqî hîmemen ew erdê peqît û dê teban Çiyayê agirî havê taban dê alemê daî dikeve îlaxê. Ev new'ê sukûtê eva taban em bînin ya ku çêd bît netîcê qehrê û netîcê kuştinê û netîcê tirsandinê û netîcê hîsarê û netîcê ke ev new'ê yanî sukûtê sukûteka taban ya muzeyyef e û ne ya heqîqî ye û ne ya durist e û di cihê xwe de niye. Ev new'ê sukûtê dê çi ket? Milet wextê neşêt bala wê desthilatê an wê hefne mirova li xwe veket. Teban eke bişêt dê bala li xwe veket. Heta eger teban serkêşte wê destê xwe bo ecnebî jî dirêj ket, bo tiştekî xirab jî dirêj ket, bes bala wan nêve bît. Ev ev mirovê tenê ev ê wekû teban ser xwîna wan hûlê hatîne wisa be. Bes hat û çû eke bi dest nekeft, neşiyan yanî îzale biken û neşiyan heddekê bo danin neşiya meselen thewrê biken ser. Dê çi lê hêt? Milet yeîşu la yekterîthu bisulta. Dê jît bes berê wan ne sultê ye. Sulta bikevîte behrê, biçite esmanî, baxvît, neaxvît, tewcîha bide ti kesî hay lê nîne. Yanî mayê wê xilas bî, yanî êkspay bî, ê ser ve çû xilas. Yanî milet dê kevîte di nihalekê de, dinyayeke dî. Ew dê kef det nihaleka dî de. Taban mekmenul xer'ha vêre ne. Wextê wada holê tête hetgehî te vê vê astey wî wextê xilas mesele dê bi kûtayî hêt. Perwerde dê bi kûtayî hêt, zîraet dê bi kûtayî hêt, sînaet dê bi kûtayî het. Yanî hemû biwarê di heyatê dê wêran bin û taban xirab bin. Û ev însanê tenê jî min gote te yeîşûne la yekterîthûne bisulta wela berê xwe ji Hizrekî jî bûna kene. Ebet hema her layê hum muhum. Hisêb dikin cismekê xerîb e, hisêb dikin taben êşek e taben e. Zor can. Ebet ke. Bes sukûta dî tey hey bêjnê es-sukûtu es-sihhî. Sukûta sihhî kî şike? Ew e wextê desthelat sultê bi kar tînî. Ne tesellutê, sultê. Yanî dê berê xwe detê malê wan parast, heqê wan parast, kerameta wan parast, dînê wan parast, exlaqê wan parast, siyadeta wan parast, kerameta wan Ve parast, ni'meta li wî haletî. ademî wan parast, xelk xwe dê temaşe ketê, dê qenaet bû çêbît ke ev însanê tenê muehel in evî barî raken. Xelk xwe dê bêdeng bî, bêdengiyeka sihî. Ev new'ê bêdengiyê evê twe ku têt netîcê qenaetê û netîcê ku wê sultê, wê desthilatê Rîsala xwe eda kirî, wacibê xwe eda kirî, karê xwe kirî, dê bîte mesder û jêrê quweta miletî. Şe'b jî dê pêşkevî çimkî sulte daîmen dewlet. Dewletê du perî teyn. Êk milet e, êk sulte ye. Êk tekmîlaya dî ye, êk êkê temam diket. Sulte bi tinê bi tesellutê neşêt bijît, heta eke fetrekê bibet jî, Bi çavsorkênê, kuştinê û birsê û keda nayşte serî. Dê kevî taban dê kevît û dengekê mezin taban dê lê hêt. Her wekî Quranê secil kirîbû me ev mesele ye. Bes eva dî ev ku alem razî ye çîkî mafê wanî dabîn kiriye, îhtirama wanî tête girtin. Ev însanê tenê dizanît ademî ye, dizanît mirov e. Wî wextî dê bîte jêderê teqedum û pêşketinê. Mesela bigevê xerbî eke tu temaşe bikî Êkî ji esbabê pêşketina gelek cemeyê gotî, Eh eve ye, ev sohbete ye. Edalet. Eh direwê nakin gel miletê xwe. Eke direw kir û timatîkî em bê ku êk lê rab bît, hema ev xwe dê saqit bît di îctemal yanî û dê berê xwe dê wucûhêt wan têne guhurîn. Eve çar sal e hinde weche dê vînî te nedîtîne. Piştî çar sal e ew wecih dê gayb bin, Bîte nav rezê xwe. Belê bîte nav rezê xwe. Belê. Berhindê jî di îslametkê de Du amil hene tedmîra milleta dikin, tedmîra milleta temamen. Yekî ji wan ew e wucûhê daîm. Yanî hinde wucûh hema çavê dixul xewê veke berê te vê keft. Neşê tê ştê bixwî. Î tu rizînî, tu efinînî, bi ser ve diçûyî. Mayê wan î bi ser ve çûyî xilas bî derman e ekspire bes ew e. Dê rabî ew e, dê huzivrî ew e, dê hêve çî ew e, dê êve çî. Re'sen qedema alemê dê şikêt, pişte xelkî dê şikêt, neşat namînê, çalak namînê, dê mirî dê fena bikeve. Bêşt êkiş teben esbabê demara milleta wucûhê daîm in. Ew wucûhê daîm evê te ku xayîb nebin 24 saeta hema li Pêş çavê te. Diziyê bikin, hîziyê bikin, alemê bikujin, talanî ben, çi bikin hema ew in. Xilas mesele nahêne guhurîn qet hewe Karîtetul kewarith dibêjinê li ser mileta de tam û amilê duyê jî ku îslametî dibêjît ew e mal û zengînî û heyatî bi kevî talapêt hefneka mirova da bine milyonêr beynema Quran behs ke dibêjît ev mal e lazim dabeş bît lazim dabeş bît bi hindê di îslametkê de ew mujtemaî pêşkeft ke î muteqedim e î sax e î bi quwet e î bi hêz e wextê tu bînîn mesafe Nabeyna tebeqatê tiwa mesafeka kêm e. Mesela nabeyna zengînî û nabeyna feqîrî mesafeka nîne yanî. Ne nîye. Ne ku êk sih milyona wergirît êk sed hezara wergirît. Taban eve karîte ye. Eve bi xwe dê miletî wêran ket û dê agirî berdê. Çend mesafe nabeyna zengînî û feqîrî mesafe kêm bît Hindê bîte mesderê quwetê û avakirinê. Avakirinê û pêşketinê. Çend mesafe nabeyne zengînî û feqîrî û qewî û zeîfî û hakimî û mehkûmî dûr bikevît, dê bîte taban ûtûna herbê û taban dê agir ber bîte van însanê tenê. Vija min gote te de yanî hukimran, hukimê, hukum, di îslametkê de Îbnû Teymîye dibêjît, Hemû edyanê semawî Xwedê Tealayî fired kirin feqet li îqametê l-edlî beynel beşer. Çi mihna dî taban wan nîye feqet çinkî eva ava keriye yanî hemû enbiya hemû rusûlêt Xwedêyî fired kirîn Rebbil Alemîn li îqametê l-edlî beyne l-beşer. Vija dê vê ra çîn piştî hingî mesen ka Zor can e. esbab çi ne û keza îla. Zor can e. Mamosta, Di hebûna em bêjîn Îslamê de, di hebûna em bêjîn mirova mirovatiyê de û heta vê gavê taybet li ser wextê pêxembera silav el hemiya bin. Yanî kes hebûn ku bêjne xelkî ez im û tu ne, yanî kesê dî ne. Kes hebûn ku bêjne xelkî te vê te ne vê dê vê te'latiyê daîrî û tu neaxivî. Kes hebûn ku xelkî bene bedarê sêdarê û ew bi xwe xedir li wî hat bîte kirin. Heqê wî ew nebît, belku heqê wî ew bît yê ew biriye bedarê sêdarê û xelk li sêdarê de bît û di va haleta jî de civaka û xelkî û miletî û qewma çi kiriye hemberî wa? Bêdengî parastiye eva ku cenabê te lê gotî yan jî nexêr, dengekê rastiyê bilind kiriye û nerazîbûn beramber wa kiriye. Enbiyayê Xwedê Teala Rebbil Alemîn yê firêd kirîn nexladî jî me got yê firêd kirîn da qiyada cemahîrî bikin bi ziddê wan însanê tu dibêjî xelkî dibine ber sêpêkê û dê adam bikin. Û 40 ser ne. 40 ser ne teban. Û ev însanê he teban ê biye ku dibêjin şîr hukum lapê wî de ê biye şîr yeqta'u bihi riqaben nas alemê pê îfqar dikit keda. Enbiyayê Xwedê Teala wê firê dikirî ber vê muhîmê. Da van însana, da van nîfayatê di beşerî, da van teban mexalîqê tenê da kûtayiyê pê bînin, da veşêrin çimkî eve bî'tîbar qazûrat in. Qazûrat lazim bihêne definkirin şibetî beqaya sîlahê newewî. Eger mînin dê alem teban pê êşî dikeve îlaxirî. Û adeten enbiyayê Xwedê ew bîn yanî ku dibêjin lehum qesabu sebq fî thewrat thewra thewra me got ew e yanî wextê têt hulûlê nisfî qebîl naket nabêjî da digel vî zalimî digel vî gawirî digel vî taxî heta wê re henê biçin. Hema ev hende kursîk bû te hende bû me û dê bi xwe lêk vekê nûke de taban ev bêgaveyeke êk we bike jî bi navê îslamê ew ê xelet e îslametî vê qebûl naket îslametî dînê îslamê Enbiyayê Xwedê Teala ensaful hulûl hiç qebûl nekirîne. Heke tu berê xwe bidayê Pêxemberî aleyhî selatû weselam ka çend urûd tabanî danayne ber. Dê ke te keyne reîs û dê te keyne meselen egnel egniya û dê ke hede. Bes gotê ev e mumkin ye. Xwedê Teala re'sen caba taban gel axift bêjê qul ya eyyuhel kafirûne la a'budu ma ta'budûn. Ev e mesele hasim e xilas. Thewabit in hîç sahbe sehnayê te kirin. Enbiyayê Xwedê Teala hîç nehatîne rojekê ji roja teban digel ewan toxata, wan bêdîna, wan Xwedê neniyasa tehalifê bikin an teban ew ew pêk ve berekê çêkin an hikûmetekê çêkin yan hêzekê çêkin yan quwetekê çêkin niye. Enbiyayê tatîn de van defin kin. Çimkî wicûda van veyrûs in. Veyrûs çi ye? Veyrûs tehdîd nabît. Veyrûsî an dê kujî An ma dê şûnê xwe ket. E xilas û çû. Heke tu bêjî dê kehî kem veyrûsî, veyrûsata dê kehî kem, ema dê digel bijîm, cism dê digel jî, digel najît, ew dê karê xwe ket, dê cismî tedmîr ket û dê însanî teban tê bet. Enbiyayê Xwedê Teala wextê hatîn, teban alayê wan, rayeyê wan sernivîsî bî, Ev e, evan însanê te wacib e en yuşeyye'û îlâ methwâhumul exîr. Lazim nemîne ser erdî, çikî mana wan derd e, taûn e, êş e, veman e, feqr e, hejarî ye, mirin e, bêedaletî ye, zulm e, yanî heta dîmayîkê. Fe ev e, enbiyayê Xwedê wextê hatîn, da heddekî bi van însanê tenê danît. Meselen eke tu berê xwe bideye Mûsa aleyhîsselam, me behsê wî kir. Belê. Xwedê Teala bo çî firê kir yanî? Firêkê da înqaza miletekê biket, şebekê biket, yî keftiye bin gemar û û yanî ew têjin wet'eta wî wî Fîr'ewnî, ew wî zalimê he. Ew ê wekû daîmen êkî sîfatê wan yê zalima jî ew e, bêjît Eleyse lî mulku Misr, wetan, wetan yanî milkê wan e. Wetan milkê wan e û ew xelkên nav wetanî dijît ucerayê wan in, palê wan in û ev însanê tenê teb'en biryariya wan e û heta dîmayîkê û çavên dê birsî ken û çavên dê têr ken û aha li wê rê Mûsa hat teb'en înqaza wî kir ya miletê xwe û şe'bê xwe û mes'ela wî û Fîr'ewnê hesim bî li ser lêva Behr el Ehmer û mes'ela kûtayî ba. Mûsa nehat gel Fîr'ewnê tehalifê biket. Çunke mana van jînê mumkin nîne yanî ev e taban mesderê şerrî ne, mesderê fesadê ne, mesderê xirabiyê ne, mesderê kir. Şuûb ev ê pêxember taban perwerde dikin û xudan dikin ê ki ji wacibê wan yê serekî û yê reîsî û cîhadil ekber, îmanul ekber en yeteseddew li zeleme. Ew daîmen yanî ber sîngê zalimê bigirin. Eke yek bêj te me gelekî teng tefsîr ke dibêjin. Xwedê Tealayê gotiye bisilmana sebrê xwe bikêşin. Sebrê xwe digel kê bikêşin? Digel zalimê û digel vî hakimê mufsid û digel vî sariqê, digel vî fesadê û digel vî direwînê, digel vî hîlekerê, digel vî sexteçî, digel vî bêserûçavî. Dibêjinê kengî îslametiyê gotiye sebrê xwe bikêşin. Ew sebrê di îslametiyê de hatî û behs kirî gotî sebrê xwe bikêşe, ew sebr bi eksa vê ye temamen. Dibêjî sera heqiyê, sera thewrê, sera întîfadê, sera gotina heq, wextê tu dikeviye sijnê sebrê xwe bikêşe. Wextê tu wêrê ve sebrê xwe bikêşe. Sebrê xwe bikêşe. Wextê tu birîndar bî sebrê xwe bikêşe. Wextê birsît bî, wextê têye dîr êxistin û wextê têye birsîkirin û wextê têye nefîkirin û wextê têye teşwîhkirin sera heqiyê ha wêrê sebrê xwe bikêşe. Wesbir ala ma yequlun. Bi hende jî Luqmanê wextê gotiye kurê xwe we emr bil ma'rûfî we nehy wesbir ala ma asabek. Sebr ne wêrê ye tu sebrê xwe digel zalimî bikêşî. Kodê heta dîmayê heta dimirît wextekî. Gel taxî bikêşî. Kê got ke wî sebrî? Avê gibi hindekî teyn bêjne xwe nizam çi tu selefî nizam çi dibêjî tên ew însanê te ku hukmî te dikin eger te tebîî vekujin jî malê te jî bixwin zilmê jî te bikin ulul emr in. Ev xwe direwe çi esas bû bê sehbetê niye. Gel ku desthilatî gel ku hukimranî gel ku teban vê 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 yanî qiyada beşerî diket Gel ku zulm kir gel mujtema'î tesqutu şer'iyetû, şer'iyetê wî namîne ebeden. Bo miletî heye mehkemê nabeyna xwe wî biket û fesl bike nabeyna xwe wî. Memnû'e heramet îslamet kê de şe'b, milet, sebrê xwe digel zalamê teban digel zalimê bikêşî. Ew sebir dibênê xinû', dibêjinê serdevî, dibêjinê bêdînî, dibêjinê cubn. Tu berê xwe bidê cibin di îslametiyê de çend xetar e, çend îslametiyê havê dikê, çend îslametî însanê ceban hema qebûl nake di endametiya wî di rêzê di bisilmana de. Zor jin e. Bes vê gavê gelek hene mamoste enî heke tu sehkê hemî qebîl dikin, hemî dê bêjine te yê gotiye me sebrê xwe bikêşin û Quranê gotî û hedîsê gotî sebrê xwe bikêşin û wekî cenabê te gotî Dê tirsî dibêjîtin heker hol min bête. Ma dê boçî ez dengê nerazîbûnê diyar kem hemî razî ne. Ku te bêjim çi tişt bê tedhiyê nabît. Her însanê wekû îstîdad nebît û berhevî nebît û ev însanê he teban ew qudret nebît ku dê sebrê xwe kêşît çikî alayê heqiyê. Wextê însan bilind ket bêjtê ya heq û ma ebqeyte liye sedîqen. Heqî teban gelek ya mekruh e def alemê. Heqî alem gelek lê direvît. Heqî alemê hatiye hingaftin û yê hatiye teban sîlêkirin kede. Ew însanê bi alayê heqiyê bilind ket, lazimî bi quwet bît, lazimî şuca bît, lazimî sebûr bît, lazimî bi tehemil bît, li zalimê thabit bît li kede axirî. Eger ne, îslametiyê teklîfa çi mirovê ceban nekiriye gotiye rabe vî kar. Enbiyayê Xwedê tu berê xwe bidê ezameta wan û şecaeta wan. Şecaet stînek e, hemû fedaîlê dinyayê pê ve telayî stîn e. Çi cara, çi cara Xwedê Teala mirovê ceban neferikîne. Kî mirovê ceban nedikêt. Et-tacirul ceban la yerbahu we la yexsir. Heta însanê ceban, tacir, taban neşê bete serî. Cindiyê ceban çiqas te, hakimê ceban çi. Îmamê daîf, îmam yanî reîs dewle, eke însanekê bêçare bît, însanekê taban bêdesthilat bît, însanek wî bihête îstiqlal kirin, e ewanê wî, halîkarê wî, dem û dezgehê wî wî îstiqlal ken û lê netirsin û ew bixwîne alemê pir ken û zulmê biken û neheqiyê û tehdayê biken, ê tu wî demî dibêjît el îmamu daîfu mel'ûnun. Îmamê daîf, reîsê daîf, yê bêçare, yê di bin alayê wî xelkekê dî fesadê dike, diziyê dike, tehdayê dike, neheqiyê dike, yanî û ew deynaket yanî bêjit ew daîf e yanî ew mel'ûnet îslametiyê de. Bi hindê eke tu berê xwe bide xîtaba meselen ya Îmam Umer. Gotî bêjne min tu yî şedîd î. Tu yî şedîd î. Tu yî şedîd bî wextê pêxemberî sax. Tu yî şedîd bî wextê Ebûbekirî sax. Li ber dîwana wî de, ber sîngê wî tu yî şedîd bû keda. Gotê rast e, ve xîtabul rîase wextê xwandî, xîtabul ehed. Gotê bes ez bêjme ango, wellahî şîddeta, şîddeta min daafet kesîren. Piştî hukum ketiye lepê min, şîddeta min û unfa min û quweta min gelekî zêde bî. Bes hîn nabêjne xwe bû kê? Bo ehlê dalaletê û ehlê Yan bo feqîrekî ku heq xarî se, heq xarî bî. Gotî bo wan însanê tu wekû îstiqlala kursîka xwe dikin û û quweta xwe dikin û mirovêt xwe dikin û şiyana xwe quweta xwe dikin, aha şîddeta min bo wan ber hindê jî di îslametiyê de êkiş elamatê di ezameta hakimî û reîs dewle. En yekûne şedîden ala ehlil fesad. Yanî li bin hukmê wî, jêr ya ku dibêjin xîveta wî, kes newêrî destdirêjiya biket, bêjit ev elamatê ezameta wî hakimî ye. Ema got ehlê dî, ehlê efafê û ehlê çakê, got wellah ez dê riyê xwe dan me erdî, dê bêjim wê re pê xwe dane ser vîlayê. Bes evê xwe meztir dibînî di heqiyê, evê îhtirama xwe digirin û heş nefsê xwe dikin pitir heqiyê, gotê wellah Ez dê taban riyê wî dan me erdî û piştî gî dê pê xwe dan me ser cênîka wî heta yuz'ine lil heq. Yanî ehve ye sehbet. Îslametiyê meselen ew jinik wextê hatî behsê yanî şecaeta bize. Îslametkê li bîdayetê her yanî mearikê Îslamê bi ziddê kufrê û şirkê her însanekê hat ba kuştin û şehîd biba eke derbe bi singî keva pêxemberî nivê şirê nedikir. Gotiye tirsiyayê revî. Eke yanî piştê keba. Yanî eke dirbe piştê keba. Da piştê evê revî. Evê revî. Pişta wî ya keftiye dijminî. Keftiye piştê keftiye nivê jê ez lê nakim. Jê kê kişwe nivê jê lê bike bila lê bike keda ila axirî. Êk hate der pêxemberî gotê ez ê hatîn bisilman bim. Gotê tu bi xêr hatîn. Şurûtê îslamê nîşe dan. Bes gotê dua neşêm bikim. Gotê gotê yekî ji wan te gotî zekat zekatê ez mirovekê bexîl im çi bi destê min naderkevî. Yê dî jî te got cîhad cîhad jî ez ceban im. Hema bi çime cîhadê dê revim. Bes ê rastgo jî bû. Bes tewellî yewme zehfî ji kebaîran e. Gotê ez tab. Îne pêxemberî gotê here mala xwe me tu nevê. Ew mirovê udwê îslamê bisilmanê bisilman yê ceban û yê bexîl me nevê. Ma dê çi lê keyn. Jinik heta jinik jinka bisilman wextê me'reke Testur ya Qadisiyê sê kurêt wê êk neqil şehîd bûn hatine kuştin rêya Xwedê de. Xeber bû îne bû jinkê. Jin kitabê hîç sualek nekir û keda, bes sualê ew bû, gotê hîn bi Xwedê kem bê min kurêt min wextê hatîne kuştin dirbe sîngî kevtiye wan piştê. Gotê bû, gotê heke sîngî kevbît da bizanim ev e yanî tiştekî ezîm e û na yanî xema Netirsiyane ev e. Netirsiyane. Heke li piştê kevbin da bikevime xema xwe de û heta teban dîmayekê. Îden şe'b, şiûb ev e êkiş meztirtirîn wacib e li ser milêt wan. Xurûra însanê mexrûr bîntixar û xwe bêdeng neket û çi tişt bê tedhiye jî teb'an nabin ebeden îlla tu tedhiyê bidey û îlla sabe bi rê ve neçin. Piştî navbirê em dê behsê hindê keyn ka li vî serdemî çend xelk, civak, pêdivî kesekê ne wekî Mûsayî bît, ber sîngê Fîr'ewna bi rawestît, heger Fîr'ewn hebin. Milet pêdivî wê çendê ne yan jî hêşta negehiştiye wêrê, bila xelkek tehemilê biket. Piştî navbirê em dê bersiva va pisyara ji cana wergirîn. Piştî navbirê temamiya êvara Badînan e. شوف بۆ هەمووان. چێشتەکانمان چەند خۆشتر و بەتامتر بێ قاپ و قاچاخەکان چەورتر دەبێت. پاککەرەوەی شوف بە کەفێکی زۆر و خەست بە ڕێژەی ئاوێکی کەم قاپ و قاچاخەکان خاوێن و ڕەونەقدارتر دەکات. چەوری زۆر بە ئاسانی پاک دەکاتەوە و بۆنی خواردن لەسەر قاپ و قاچاخەکان ناهێڵێت. پاککەرەوەی شوف بە شەش بۆنی جۆراوجۆر. تمامیya êvara badînan e. Mamosta berî navbirê me behsê hindê kir ka li vî serdemî qewm, milet, pêtivî bi hebûna kesan e ku wekî Mûsay bin ku Fîr'ewna rakin yan jî wextê hindê nehatiye û xelk bila bên fire bîtin, dê Rebbil Alemîn dergeha bo veket. Nexê hemî wexta hemû dema hingî heyata dinyayê maye eve metlûbê yanî emrekê hatike wacibkirin ser ummetê ne însanî bi keyfa xwe ye. Yê hatike wacibkirin ser ummetê taban ew pê ra Wacib e ev e. Wacib e. Eger pê nabît bila keyfa wan nivêjê wan nehêt roja înî. Bila keyfa wan bi umra wan nehêt wextê çina umrê, bila keyfa wan bi heca wan nehêt. Çikî îslametî mewaqif in, îslametî zelamî nîye, îslametî cur'et e, îslametî şecaet e, îslametî kelîma heqiyê ye. Îslametiyê daîmen dewratî vedikirîn, dewrat hema hemû dewre ye, miletî fêlî temarînê di îzzetê kirî. Yanî her desthelatek an her layenek û her cîhetekê wekû dewra veket miletê xwe Taban fêlî çi biket, fêlî zillê biket û serşûrê biket, eve êkiş wan ceraîman e, wan esbabê te ku serdkêşî lazim taban xelkek qebûl neket û thewrê biket û heta dî mayekê. Vija heke em berê xwe bideynê jî taban eve sohbeta meselen me nimûne meselen heke em berê xwe bideynê ew ka esbabê meselen thewrê şuûba abra terîx ka yanî çi bû. Sebebê esbab taban gelekî taban î teyn. Êkî ji wan esbabê tenê te taban îslametkê taban behs kirî zulm e. Zulma îctîmaî, zulma dînî, zulma siyasî wextê însan taban diket. Êkî ji esbabê taban îndîlaa thewra û ya şoreşê te di alemê ke de tesellut e. Ev însanê he meselen xwe tesellutê biket û ser guhêt alemê û nerabît. Êka dî siyaseteka direwê, siyaseta wî siyasetul kezîb daîmen gel miletê xwe direw û direw û direw û direw û direw heta tê de dixeriqît. Ya dî siyaseta ulû fîl erd wextê bi erdî de çê xwe diket alî he û çi hîsaba taban bo kesê dî taban naket. Eve hemî elamatê taban hikûmeta fasid in. Ewa wekû pêwîst e milet tesîha mesarê wan taban biket. Dê berê xwe de yê êkiş esbabê dijî Dê temaşekê wextê te dît elamatê meselen hikûmeta fasid çi ye, dê bînî dahatê yanî hikûmetê, warîdatê hikûmetê, mîzaniya hikûmetê feqet li salihil hakimîn e. Bes bo wan e, bo evê hikûmê dike taban. Xelkê dî taban yî hejar e, wî feqîr e û yî birsî ye û yî kef dike. Di îslametiyê de heke tu berê xwe bideyê, bêjit pêwîst e serdest helatê se beytulmal, beytulmal bo kulî însanekê, wextê Xwedê Teala digel Ademî eslê yanî beşerî, Gote inne leke ella tecu'a fîha we la te'ra we enneke la tezme'u fîha we la tedha. Eve ew esasiyat in yê wekû yanî însanî pêwîst e taban. Heta di îslametkê de xwarin, xwarin, mesken. Dewletê di îslamê taban êk dîf êkê nebîn însanê bin îcarê rîn nexwe. Çimkî mesken, xanî êkî ji hiqûqê di wan bî ew ê wekû îslamet ferz kirî. Heta bi talî ferz kir deyn jî. Naçê bît êk ji ummeta îslamê deyndar bît. Her beytul mal bi xwe pê rat bît deynê wan teb'an de. Ne ku deynê wan bi tinê jî. We înema heta tuyûr û ew bêjtin teb'an mewsim hebû, wezaretek hebû di îslamê dikê de di wextê temsîla îslamê hukum dikir. Ew wezaret an ew teb'an ku dibêjin mîzanîye Daîmen mirov hemal hebîn, taban ededekê hingî ceyşekê da hubûba kene pişta xwe û da ben serê çiya werken da teyr birsîne bibane wextê dinya hişk bû baran netat. Piştî hingî heta heywanetê di îslametê de îslametiyê de emir da yanî qadê di îslamê ew yanî gorey nîzama îslamê çênedbî hevsarek kiribe ser yanî guhê dewarî asim ba. Kel biba û pê êşiya ba. Emir derçû uqûbe dana ew însanê cûtî diket nê misa sikek heye darek pîçeka ewê diyê pê ve diken derzîkê ew tiştekê tîş yanî bi serê wî darî ve diken ew wisa ranê di gayê re diken wextê cûtî pê diket. Dazî biçît da hêşiyar bî. Îslamê emir de got însanê vê jî bike teben uqûba wî tehdîd kir yanî heta heywanet. Mîzaniyek dane, wezaretek dane bi wan heywanatê te ku azad bin. Meselen eve însanî kerekî heyî, hêstirekî heyî, hiştirekî heyî, hespekî heyî şûlî pê kirî heta pîr bûy. Teban wextê pîr bû şûl pê nebe ma dê aza ket. Berde te çûlî. Îslamet yê gotî memnû e. Bo çê kir teban muessesek, wezaretek, teban muwezzef û mîzaniyeka dexm ew heywanat. Hemû xudan dikirin heta teb'an mirin. Ha. Yê li wê jî meztir hebîn xulam û xudam nav mala şûl dikir teb'an. Gelek car destê xudamê de de sênî keşkêt. Xudanê malê îhtîmal e req gel axiba an uqûbe kiriba an be ratibê wê birîba. Dewletê qerarek da, got xulam û xudam ebê ta ku li malê di xelkê şûl dikin, eke sênîk şikest, qazank şikest, çardank şikest keda pirtê tî me bînin, heqê wê teban dê deyne we û memnû e hîn gel wê xadîmê bax bin, kelîmeka te'l jê keda. Îslametkê aha wisa teban wacib kirî li ser ser hukmî û ser desthilatê. Em berê xwe bideynê mesela ew însanê te ku hukma hikûmeta fasid kîşke, Ew e wextê tu temaşe dike yê zor barê miletê xwe giran dikit. Ev xwe gel ku milet deyndar di. Eh milet şibet rusumata şibet daraîba şibet keda îla axirî teban alemê êxî te di bin ewekê ve û nexweşiyekê ev jî êkiş elamatê hukmê fasid e. Hukmê fasid çimkî gel ku milet feqîr bî mefrûz ew e hikûmet dest pavêtê barê miletê xwe sivik ket. Rusumata û deraîba, ev xwe deraîb heram in jî eger hudûdî çû der yanî eve jî newekê xesbê ye malê alemê kede ewan jî sivik ket de ew miletê hede ben û êkiş esbabêt heram yê wekû serkêş te şoreş û thewra bêjin şîraa xelkî ye Kerîna wextê gotiye Îmam Elî gotê xesmê te li Şamê yanî yeteellefu ru'esa el eşaîr behsê Muawiye got xelkî dikirî di para detê de te îdayî bikin. Gotê ete'murûnenî en ensura el heqqe bil cewr gotê ez ji alemê bikirim parê miletî û mîzaniya xelkî ez alemê pê bikirim bes do belê wan bikevîte min bo min bireqisin gotê taban ez wê nakem heram e. Bêşt wextê însan vî karî jî diket vî emelî jî diket dikete. Vija em berê xwe bidênê meselen nimûne dê temaşekê meselen yanî heta nêzîk nimûnê nêzîk yanî thewratê de thewra Ferensa meselen berî 300 û hinde sala thewra Ferensiya marûf e Dest pê kir keben bi ziddê çi bî thewra Fransî? Bi ziddê wî bî Lûîsê Fransî tiştê mezin yê gewre bes sicûn, sicûnê ton me'rûf bîn wî demê, sicin bû ew însanê dengê azad gel ku taxif dikire jûr ve û alem birsî kir, alem taban tengezar kir keda îlâ axirî bî çi dibêjinê 25 milyon bî şe'bê Fransa li wî demî 25 milyon bibîne xulam çî xulam û wekû dibêjin ebdêt teqrîben 400 hezar însaneke feqet fesewre wî rê dest pê kir û taban kûtayî eke heta em vêre be Tolstoy Tolstoy ewa yê dibêjtin dînê îslamê dê hîte hemî erda û dînê îslamê feqet ewa alem li bin sibera wî bihêna wî tê tu çî ewî rîsale da Qeyserî wextî da gotê sed milyon şe'bê te binê prolîtarya yanî prolîtarya mane El-Tabaqat el-Kadiha, el-Ummal yanî, gotê 100 milyon nihûyî birsîye û tu yî mijîlî bi karê xwe eve bû te naşte serî û fî'len piştî dê thewra Belşîfî her netîcê wê taban hat heta dîma yekî keda. Eke em berê xwe bideyne me Ewropa Şerqî, Ewropa Şerqî temaşe bikî. Meselen dê mîthalekê hîn dewleteke şibet Romanya meselen. Romanya, Nîkolaw Çavçîsko reîsê wan, xetîbekê redî nezanî du kelîma baxivî taban marûf bî yanî. Evî însanî 20 75000 luqata bêjinê evê te ku haşa yanî bêbab evê te wêne ser şara ewî înan 75000 û xudan kirin perwerde kirin ke Nîkolaw Çavçîsko babê we ye û hemî kirine heresê xwe û rex û dûrê xwe taban ew kir û wextê çû metarî jî taban cihek yanî ku dibêjin şaraek bin axê ve çêdikir taban da çêd heta dîmayekê êkiş yanî karîtêt mezin Jinayî bi tinê berê xwe bide jinayî bi tinê hezar cûtêt pêlavê hebîn. Hezar cûtêt pêlavê hebîn, şe'bê Romanya jî birsî bê taban marûf bê hezar cûtêt pêlavê hebîn, ev pêlavêt jinka wî dibêjin tu cuz'ekê wê zêr bî yanî bi zêrî bizmar dabî, zêrî bi xerîte kiribî, zêrî nizam Nexşand bû. Taban berê xwe bide şe'bê wî sakit bî, netaxif. Bes sukûta qehrê û îdlalê bî. Çawa Buxarest Taban asîmê wan li meydanê roja munasebeta ummal e yanî Îd el Ummal kom bîn alem bes bo hindê de teîdayî bikin û desta bibiqutin. Di wê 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 îctîmaê de berê xwe bidê ev însanê ew miletê wekû tête bêdengkirin bi xurtî bi quwet berê xwe bidê çawa dê înfîcar bît wextekê wexta. Bêşt êkê dîmayêka sifûfa mucerred devî derkeft gotê yesqut diktator. Hema wisa çêbû. Bes devî derket. Bes çirîsk bû. Wela yê bi rexme jî we got, wela yê dî jî we got. Ew meydan çûbîn bû teyîdê re'sen bî thewra. Her wê gavê girt teban girt û kûtayî pêyna. Û Ewropa Şerqî hemiya teban xîlalê du heyva Ewropa Şerqî 15 dewlet hemî bi serêk de hatine xwarê bû. Çimkî ewan xelk bêdeng kirbî bi bi quwetê bi risasî bi hedîdî heta dîmayê kê. Vija li ber vê çendê Thewre, rabîna thewrê întîfade keda li wê têt wextê musawat nebît, wextê edalet nebît, wextê ew desthilat direwa digel xelkî biket, wextê malê wî talan ket, wextê xelk feqîr bît, wextê hukum di salihê tebeqa hakîme de bît, wextê wextê heta dîmayê kê teban eve li wê rê peyda bît. Vija îslametê bû çevrêkê hemî meselen îdgirtîn, meselen xelîfê bisilmana, xelîfê bisilmana, Hukum sed dewlete dikir. Mîna Sîn île Ferensa. Teyare 25 taban saete difirî heta xilas dikir keda. Sinûrê wê xilas kir. Wextê nesax bî xizmê wî hat kurê Ebdilmelikî gote xîşka xwe Fatîme gote wî ew jina wî diyê bû yanî xêzana Umerê kurê Ebdilezîzî bû. Gotê qemîsê wî li ber bike qemîsê wî. Qemîsê wî yê xwe hidayî yê qirêjî bûyî. Ber bike yekî dî bike ber ve sultanê dinya alemî tu dê. Îna guhê devê xwe bira gotî ya bira bes ev qemîseyî heyî. Dinyayê de bes ev qemîse heye çi qemîsê dînî nikede îla axirî bes ev heyî heyî. A wan taban hukum dikir anûsa berê xwe daye. Fe dibînî taban îstiqrar û hudû û rehetî û tenahî li hemû rubû'ê erdî taban cihê xwe kir. Ê heta dî mayî kir. Bicar ew însanê vêt meselen desthelata vêt Yanî thewre nebît, alem mirtah bît, ew jî mirtah bin, ava bît dinya xwe. Mefrûd e ew vê pêngavê pavêt. Zor e. Mamosta me behsê hindê kir ku ev kese hosa rabûyîne û xelkî rakirîne û xelkî em bêjîn ya li ser qebîl nekiriye ku eva li gel xelkî tête kirin. Bes dema hindekê dijî têne cihê wa ewê ku duhî hatiye rakirin, duhî em bêjîn ya xurtî li xelkî kirî û nehêlayî. Tu dibînî ew jî dem bû demî çilê hat, Wekî yê berê xwe lê hat. Belku emrê wî jî nekêşît, li wî xirabtir jî lê bêt. Dev here dev, bisirman wekî wî ne. Rabîn û rûniştina de kes wekî wî ne. Civakeke jî hemî dê bêje te ez bisirman im û heta dîmayê û ev îslama eva ku cenabê te jî lê dibêjît her di esl û esas de jî digel vî tiştî nî eva ku ev mirove pê radibin. Boçî çave li yê berî xwe nakin? Boçî kes nîne bêjte wana herê filan kes? Çinku wextekê pêxember hebû da biştin hû neke çinku dê mesîrê te vebît. Erê vê gavê wextê pêxember xilas nema û nahên. Kesekî dî nîne bêjî te va mirova ma tu nabînî du mirova li pişt xwe ka halê wa çi ye? Te nedîtin yê berî nûke çi bi serê wa hatbû tu jî dê bi rêka wa çî? Boçî heman rêk tête girtin? Walla ev xwe warisê pêxembera hene û pêxemberî çûy bes dibêjît terektu fî in temessektum bihima len tadillu min ba'di ebeda. Pêxemberî Berze nabin piştî min. Piştî min berze nabin eke hîn temessukê pê bike. Neqla dijî me gote te terîx yahû ye. Eve sed sal e îslam û ruha îslamê û qanûnêt îslamê û exlaqê îslamê û tesîra îslamê î xaîb bî li ser vî beşerî hemiya. Û eve sed sal e ev hukamêt dinyewî, ev hukamêt zalim, ev hatêt erdî î kar ser dikin, evê îslamê teşwîh kin, evê îslamê dîr bêxin, heyata însana, heyata vê mujtemeyê henê teb'en wisa çêken ku îtaa wan bikin û dîn teb'en def nemînît. Eke dînekê jî nîşa bidin, dînekê teb'en yê seqet û yê meşlûl û heta dîmayekê we îlla ev îslama niho teb'en em pê diemilîn, Her wekî wê îslamê ye ya berê, her wan jî pênc nivêj dikirin, her wan jî teban rojî digirtin, her wan jî teban ev Qur'ane dixwand. Her ev Qur'ane bû, belê. Bes pêxember emir dike dibêjit wextê hêt feterat li ser însana teban dê hêne ve, bêjit îza zexreftumul mesacide we helleytumul mesahife hellet bikumul helak. Bêjit wextek dê hête ve Taban têgehiştina bisilmana, teqafeta bisilmana, zanîna bisilmana, silûkê bisilmana, exlaqê bisilmana taban dê kevît. Heta ev ummete careke dê rad bîte ve, ser xwe pêt xwe digihît, afiyeta xwe dizivrîn te ve, muhtemel e wext taban pê divêt keda. Bes Xwedê pêxemberî we'deyî daye me, bi ennehu ev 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 rehma he, ev xîlafa raşîde careke dî dê. zivrî te be. Dê zivrî te be. Şert niye jî yanî heta dibêjit Xwedê Teala hakimê bisilman ew ê tu dibêjî ew ê roja digirêt, ew ê çike hecê û ew ê zalim, ew ê bêbext, ew ê kursîk wî sekran dike tu û heta axtê çite seyarê de jina çite seyarê de ew ê difna wî teban bilût bî serê wê xilûlet bî nivêşkere çite hecê jî ew tedeyûn e ew ne diyanet e. Ew ne îslam e. Taban dibêj wextek dihête ve ser van bisilmana, ev silmanê tu niket bînî, dibêj tedeyûnê defon hebî bes dîn defon nabît. Tedeyûn yanî hindek şeaîra dêken bes ew şeaîr taban naşur bin ku silûka wan dirust diken an exlaqê wan dirust diken an nefsêt wan dirust diken an zelamîniya wan dirust diken an rîsala wan ne. Ev însanê ev e. Dê tu temaşe kê di hedîsa pêxemberî de dibêjît wextek dihête ve wextê wan mizgeft Teb'an sor û spî kirin. Wextê minaret mezin we ê xistnê, wextê qubbe we ê xistnê, wextê thureyayê du sê tonî we ê xistnê, wextê mehfîret lê te rayê xistin, wextê we tebahî kir mizgefta min lawtir e ya wê he, ev tiştê min ê xistike mizgefta xwe filan şerîkê bû min înayî li filan erdê keda îlâ axirî, bêj wextê hîn hûd kene he, we helleytumul mesahif û Quran jî we bi zêrî nivîsî, We cildê wê kire zêr, we perêt wê kirine zêr, we te bi herfêt zêrî nivîsî. Bêjt wî wextî helle bikumul helak, ha bisilman dê rezîl bin û dê kevne bin piya û ew terîxa wan tescîl kirî bi hinde qurûn e, taban ew terîx bi wan nahête secilkirin, edeset û terîx li wan nazivrite be bû. Xwedê Teala mizgeftî dayî da zalama lê derbêxît, da ebtala lê derbêxît, dê mucahida lê derpêxît, da şucaa lê derbêxît, derçûyêt mizgeftê ne. Mizgefta pêxemberî bam tê venebî, erdê wê jî yê rayê xistê nebî. Bes ew lê derê xistin, ev nûra îslamê heta Sînê bir û heta Ewropa bir û heta dinyayê bir. Ev îslama wek ku ew mirovê berî hingê teban şivanê pazî kesê neniyasîn, bîne qade û serkirde, bi vê îslama henê. Mizgefta pêxemberî bam tê venebû, Wextê boran to tar bî taban eve eve rîsala mizgeftê ye. Evro evan mizgefta hinde muzexref dikin û hinde mesrefî lê dikin û hinde bo tebahiyê û danavê xwe ser nivîsên. Ev xelke tişte mizgeftê zivrî tebe çi ne ebeden. Ne rîsalê eda dikin, ne mewqif heye, ne helwîst heye, ne xwe diwestînin, ne ev însanê heye tedhiyê didin. Ebeden ebed. Ne ne tedhiyê jî hema ne temesukê bi exlaqê îslamê dikin. Me sîlehekî heye gelekî bi quwet. Sîlehekê bi quwet û we ente samît, dê tu de'wê key ku miletî dê rakey û dê yanî saxlem key û tu neaxivî çi ye? Silûkê te wextê dirist, wextê teban exlaqê Quranê tu peyrew dikey. Bêjtin mizgeft me nehatîne danan bo vê. Mizgeftî hatike danan da derçûyêd mizgeftê ebtal bin, şuca bin, xudan exlaq bin, xudan demîr bin, xudan helwîst bin heta dîma yekê. Dê givê mizgeft teban tijî ne. Rojê înî berê xwe bidê maşala cih naket keda îlaxirî. Ne ew ê ser mînberê dizanî çi dibê ne yê dî çi dibê. Ne got carekê Harûn Reşîd gote kurêt xwe dua Emîn û Memûn. Gotê bo min hinde here gote Emîn gote here bo min gayekê bi şaşik bîne. Çû hema meydankê gayek kirî û şaşikek kire serî ne. Gotê ev e? Da dîtî bêaqil e keda. Gote kurê xwe Memûn here bo min gayekê bi şaşik bîne an dusê gayeka. Gotê de bî te înî ba paşî çû bî înî çû be derê mizgeftê evê çûne xutbê derketin berê xwe de yekê gotê çi got xetîbî devê xwe têk de nivist bî nizanî çi çi wêrê em wextê xwe gotê xwe bi devî lay gotê êdî xetîbî çi got çi ruh te lê wergirt çi mewqif yanî Ew jî got Xwedê nizan xutbe gelek dirêj kir. Kîş wext jî bû. Ev wext e. Pênc şeşek ew îna bir ji hingî şaşik jî serî bîn. Bira de bavê xwe got ev gayê bi şaşikin kirda. Ji ev mizgeftê tenê vêga vê eke rîsala xwe eda ken ew însanê mesela Quran. Quranê di bere Xwedê. Helleytumul Quran. Quranê Xwedê nefirikiye tu zêrî nivîsî. An cildê bike zêr. An Xwedê nefirikiye dê dene munafeqekê dê bê pê ve maçî kir. Ev ê bîd'ê. Kê gotiye te bi Quranê ve maçî ke? Kî lê pêxemberî bi Quranê ve maçî kiriye? Kî lê sehabiye bi Quranê ve maçî kiriye? Quranî kiriye exlaq, î kiriye destûr û î kiriye mînhacî ser çûyîn. Ev ê Quranê bi zêrî nenivîse. Ev ê Quranê cildê wê neke zêr. Ev ê Quranê bi xas ev ê berpirs dike dexteyek Quranekê dete vê bo nîfaq lê wisa pê ve maçî ke. Ev xwe Quran lanetê li wan diket. Diket Exlaqê Xwedê Teala Quranî firê kirî, gotê ev Quran e bila bîte exlaqê we. Sewal Ayşe hate gotê Quran gotê gotê exlaqê pêxemberî Quran bît. Gotê gelî xelkî bila Quranê tu nivîsî ser yanî kaxezeka bê serûber bes bila bîte exlaqê we. Bila te mînhacê we, bila hîn ser vê Quranê biçin, bo min bi zêrî nenivîsin. Aha li vê re digevî welê hatî, berê xwe bidê mizgeft dê gelek lawê te ava kirin, Quran yanî maşallah dê bi zêrî bes tesîrê li vî xelkî naket. Em ummeta îslamê nihoyî ketî û ev ummete namînît keftî jî, îne sax bî bes namirît îlla rojekê ji roja teban dê rabît. Berinde jî Îmam Malik dibêjît, Bila ev ev bisilmane bizanin Xwedê Teala wan nacih naket û sernakevin îlla bi wî tiştiyê ku ummet ewilî pê nacih bî. Felesîfê di xerbî jî nikewe dibêjin. Zor can. Mamosta min vêtin peyva cenabê te ya dîmahîkê wergirim ser xeleka evrû ya êvara badînan. Demê min hindê mayî. Belê ev xwe nexla dijî me sehbet ser kir nîzama îslamê çimkî em goreyê îslamê taxvîn welew îslam gote dê xayîbe keda. Îslam hakimê îslamî Taban qadiyê îslamî, melayê îslamî yê îslam taban û şebê îslam vêga ve heke tu taban mîkroskopê lê bigerî tu nabînî sohbeta wan ya qadiyê bisilman qadiyê bisilman ev ê hikûmî diket ev ê hîmayeta qanûnê ev ê wekû tewazuna miletê ew radigirît ew ê wekû bela însanê qewî yê deîf vediket hakim ne tiştekî biçîk e qadî qadî ew di îslamê dikê de çawa bû Ebû Cafer el Mansûr Hindek mirov daneşûlî bi xwe. Ebû Cafer Mansûr min eqsa yanî hukamê erdî bû. Kes netûye berê xwe bidetê. Çûne dev qadî hemala gotê me şûleyî bû kirî bîzaî me yî neqil kî parê min nedaye. Ewî re'sen emir da rakêşa yanî kêşa mehkemê Ebû Cafer Mansûr û îdane kir û re'sen parê hemala taban lê stand. Hakimê dî wextê dibî hakim da çi ket? De bîşte jinka xwe ez eve bîme hakim. Yanî berê xwe bide yanî eve ye îslam e. Eve ez bîme hakim. Dê çim mehkemê kem. Dê hîmayeta qanûnê kem. Hîmayeta edaletê kem. Hîmayeta kedê kem. De bû te bêjim. Wellahî navê mehkemê tu bînî. Wasteyekê, şefaetekê hemû navê mehkemê devê te derkevtê entî talîq. Tu ya berdayî xilas. Hingî hind îhtîmam teban da yanî vê canê. Wekî din jî hukamê bisilman evêt wekû îdarî hukum dikir. Me gote te ev new'ê beşerî bîn, ev new'ê mirova bîn, evêt wekû Îmam Elî di wextê wî de bêjî nema ferdek ji ummetê îlla goştê masiyê û goştê dî dixwar usbû'ê sê cara çar cara. Mujtema'ê îslamî jî çawa bû? Eger êkê usbû'ê du car goşt kirîba, hakimê bisilmana de gazî ketê, dibêjte eve vê heyvê te du çê usbû'ê du car te goştî kirî û yî teng vê ummetê neşên goştî bikirin, paka meselul mu'minîne fî tewaddihim we teatafihim eve jî ke şe'b, ke millet yanî. Berende jî me gote heta mesela Athîna Nexradî me behs kir, Eşher tabîb wextê mirî eşher tabîb Athîna kurê wî erîzek teqdîm kir da Fîthagorsî reîsê meclisil hukm fî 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 ek dibêjin Yunan wextî de gotê qet'eka ardî bidene min dê bo babê xwe derîhekê çêkem. Wextê erîza wî çoy re'sen refid kir. Gotê Athîna ev cumhuriye fadile bo çî çêbiye çimkî musawatî tê de. Eke me qet'a ardî da te lazim deyne hemiya bila babê te eşher dixtor jî bît eşher melik jî bît Em nadeyne bihusta erdî, çimkî miletê me, dinya me, hukmê me naçê bît en yertefi'a ehedun ala axir, êk ser êkî bilind tê bêt keda îla axirî. Vêca min gote te yanî ev em carek careke dî bizivirîne exlaqê xwe yê îslamê, wî wextê em dê fayde li xwe jî keyn û li miletê xwe jî keyn û me emel heye Xwedê Teala evê desthilatê desthilatê bisilmanê hemiya yanî berê wan bide te ruşdê careke dî Nabeyna wan û miletê wan tesalih çêbît û û nêzîkî çêbît, çimkî eger ne dê wêran bin hemî tiştê. Hêviya me jî ji Xwedayê mezin ew e. Mamosta zor zor sipas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor sipas. Belê bîneran sipas bo bîneriya we. Mala we ava.